Tu gelemperî. Mesela vê min fêm nekir. Ya hewlê. Hevalê min. Aha, ênî fermî. Min fêm nekir fermî. Fermî, efendim buyurun. Piştî jenerasyon, jenerasyon, Jenerasyon. jenerasyona wan winda bû, giştî winda bû. Yani Kurmancî diçe. Ne lazim e, ne lazim e dewleta Tirkî tiştekî çêke. Ne lazim e bikuşe. Ne lazim e. Lazim e tu biskine. Sekan niha sekandin bes ji bo da ku ziman û beşeka mezina hewiyet, identite, çanda Kurdî ji xwe here. Yani ziman Kurmancî ki çû zarokin we çi dibêjin? Eğer ez Kurd im li Kurmancî min nexwend. Yani ez nizanim. Yani tu çawa tu Kurdî? Yani çi ye te Kurd e? Xwarinên te Kurd e? Xwarinên te jî weke weke İstanbulê mesela. Çi ye te Kurdî ye? Govenda te rast e. Govenda te ji Kurdî dimîne. Lê tiştekî yani nîvî nîvî ji çanda Kurdî çû. Ji ber wekî we we jî ji herkes bêjin werin vir, werin bixwînin û pirtir bipeyvin. Niha mamo ji min re got tu ji me pirtir dizanî. Ez dibêjim na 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 Kurmanciyê min niha piçûk e, hinek kêm e. Lê heke du sal ez li vir dijîm bimînim Kurmanciyê min ji we çêtir e. Ji ber ku her roj ez pirs dikim, pirs dikim û Kurmanciyê min diçe yani çêtir dibe. Ew jî hûn hûn jî dikarin vî kar çêkin. Ne zehmet e, bes lazim e. Çi lazim e? Armanc. Armanc lazim e. Hebe. Armanc hebe, okey, motor vê vê dike û diçe. Bes armanc lazim e. Li bajarê min li Almanyayê li Kölnê mirovên Kurd gelek in û min xwest ez zanim zimanê wan û çanda wan çawa ye, çi ye? Û ji ber ku nêzîkê Farisî ye, ez Farisî jî dipeyvim. Min got hûn hêzantir e fêr bim û min xwest bizanim, min xwest bi wan bipeyvim. Li gorî min gelek xweş e, balkêş e, xweş e ji ber ku ne yek ye, yani çandayê Kurdî ne yek e, çend in. Bakurî heye, başûrî, rojhelatî û rojavayî û hundirê Bakur mesela çend in, 10, 15, 20 stranên ji stranên Kurdî jî gelek gelek hez dikim. Mesela Aynur Doğan gelek hez dikim. Ez jî bi gitarê min ez hîna çend stranên Kurdî bûm. Dinga min ne gelek baş e, lê min xwest ez hinek lêxim. Niha ez heşt ziman zanim. Ji hemî ji hemî Farisî û İtalyonî pir hez dikim. Niha ya hêdî hêdî Kurmancî min jî çêtir dibe, rahattir dibe, Kurmancî jî gelek pirtir hez dikim. Berî hinek zehmet bû. Ji ber ku Kurmancî jî gelek cuda ye. Rojavayî heye, Afrînî heye, Kobaneyî heye, Amedeyî heye. Bo min zehmet e ji ber ku zimanê zikmakê min tune nîne. Min dest pê kir 2000 sala 2012 teqrîben û piştî min min tenê li mala xwe min dest pê kir bi pirtûka hînbûna Kurmancî û min gelek hêdî hêdî min xwend. Bê ders û bê bê armanc. Min got ez dixwazim zanim. Ji bo wê weke hobî min xwend û gelek hêdî min xwend. Ez dibêjim gelek mixabin. Gelek mixabin ji ber ku ez wisa difikirim piştî 20, 30, 40 sala Kurmancî winda dibe, diçe, hîn tune. Ji ber ku niha zimanê dayê min îspanyolî ye lê almaniyê min gelek çêtir e. Heger wextê ku zarokên min hebe zimanê yekê min bi wan re dipeyvim yanî almanî û piştî min îspanyolî çû wina bû li vir eyne yekê wisa ye. Hûn rehettir in ez wisa difikirim peyvên wan peyvên we bi kurmancî çend hene? Bêjim 5000, 4000. Peyvên wan bi tirkî çend hene? 10, 15, 20,000. Bilgî de, bilgî zana de, zana de zana siyaset, felsefe, tiştên teknîk mesela giştî bi tirkî ye. Ji ber ku kurmancî xedixe bû, kurmancî li medrese tune, hîn kurmancî mafên mafên wek hev tune. Ji ber wê kî yewaş hêdî hêdî diçe û ez bêjim ev li destê mirovin kurmancî bimîne. Lê lazim e kar bikin, zehmet bikin, bialimin, baş bialimin. Nebese nebese hinek li mala xwe hinek bipeyvin. Ji ber ku piçûk dimîne wisa. Lazim e lazim e cihê tirkî bibîne kurmancî wek hev bi. Hem li gora li gora mesela medya rojname, fîlm, vîdeo, radyo hem li medrese. Ev jî babeteke siyasî ye. Lê beşek beşek siyasî ye, beşekê dî mirov in. Mirov in jî lazim e em kar bikin li ser vî. Ziman we bimîne. Niha ez difikirim okey hûn bi hev re tirkî dipeyvin zarokên we 100% tirkî bes tenê tirkî dipeyvin hûn kî ne? Hûn kî ne? Zarokên we kî ne? Tirk in. Tirk in ku dibêjin ah êrî ez kurd im lê zimanê min tune. Ev çi ye? Yanî tu tirk î. Zan gelek zor e lê wisa ye. Wisa ye û ji ber wê kes dibêje ê ev ziman çi ye? Tu li vir hatî saziya saziya zimanê kurmancî tirkî dipeyvî li ser zimanê kurmancî bi tirkî dipeyvî şerm bike. Wisa la bi Xwedê lazim e mirov wisa bên bipirsin ev çi bi kurdî, ev çi bi kurdî, ev çi bi kurdî. Ez weke niha tu dît her tişt, her peyveke ku ez nas nakim ez dipirsim. Weke zarok, weke zarokeke nizane lê dixwaze bizane pirs dike. Gişt roj hemî roj hemî roj ez dipirsim ev çi ye, ev çi ye, ev çi ye. Wisa çawa bêm peyvên min peyvên min tijî dibin, pir dibin. Gelek keyfa wan tê, gelekî, gelekî. Û wek ferq heye nav xelkê tirkî û xelkê kurdî li Almanyayê. Ez mesela tirkî, ez jî tirkî zanim hinek. Hêk wextê ku mesela restoranê döner kebab hinek bi tirkî dipeyvim wisa a hinek tirkî zane mêrikê almanî hinek tirkî zane baş aha serçava tamam güzel çok güzel okey. Wextê ku döner kebab cihê döner kebab dî ku kurdî ye kurmancî bipeyvim tu çi got tu çi got tu kurmancî zanî tu xelkê kurmancî yî na na ez ne kurmancî me ez almanî me yanî ez nîv almanî meksikî me piştî ew tên ew dibêjin aha. Bavê te Almanî ye, dayê te Meksîkî ye, lê tu Kurd î. Û min mesela min cayekî vê dixwînin ji ber ku gelek hez dikin Almanyekî mirov Almanî ziman wan fêr dibe. Yanî dixwaz bizanê. Ji bo min ê ev îhtiram e, îhtiram ji bo ziman û çandayê ku mirov e. Rêzgirtin, ez dixwazim rêz bigirim ji ber wê ke ez çend ziman dialim. Zimanek cîhanek e.